Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Em di dersên xwe yên derbarê Heşrê de ji Rîsaleya Heşrê gotina deha bi tercümeya Mele Îbrahîmê Amedî ya ji Seydayê Bedîûzzeman gihaştin xeleka pêncemîn. Hêvîdar im ku em karibin berdewam jî bikin. Em di heqîqeta sêyemîn de ne, deriyê hikmet û edaletê ye. Cilweya navê Adil û Hekîm e. Qet dibe ku ew hikmet û întîzama ku ji zereyan heta sîstemên galaksiyan heye û xuya dike û ew zatê Zulcelalê ku selteneta rubûbiyeta xwe bi pîvan û muwazene bi me nîşan dide. Wan mu'min û bawermendên ku xwe davêjin rehmeta wî û bi hikmet û edaleta wî baweriyê tînin û wezîfa xwe li gora xwe bi cîh tînin, wan teltîf neke û wan bêxwedî bihêle. Û wan kesên ku wî nas nakin û ji emr û fermanên wî re isyan dikin, wan bêedebên xwedî kufr û isyan terbiye neke. Lewra hikmet û edaleta ku di kaînatê de xuya dike, ew hikmet û edaleta ku xwe di kaînatê de xuya dike, ji 1001 nayê îcrakirin û asarê wan di vê alemê de xuya nakin û têne paşdexistin. Û gelek ji ehlê kufrê û dalaletê cezayê van karên xwe yên ne di rê de nabînin û derbasî alema axîretê dibin. Û gelek ji ehlê îmanê û baweriyê jî di vê alemê de xêr û xelata wan nagirin û derbasî wê alemê dibin. Naxwe ev rewşên hanê ji dadgeheke gelek mezin re û ji seadet û kêfxweşiyeke geleke bi rûmet re tête hiştin. Belê em dibînin ku ew zat di vê alemê de hinek kar û teserûfên gelek bi hikmet dike. Lewra di her tiştî de riayeta fêde, meslehet û çêyiyan dike. Qey nayê dîtin ku temamê azayên însan, endamên bedena mirov, heta hestî û damarên wî û heta hucreyên laşê wî ku di temamê cuz û perçê wan de hikmet û fêde û meslehet hatiye mulahezekirin. Heta hinek endamên bedena mirov wek darek gelek bi fêkî, gelek faîde û meslehet pê ve hatine danîn. Û ev rewşa van endamên bi me dide nîşandan ku û ev rewşa van endaman bi me dide nîşandan ku ev karên hanê bi destê hikmeteke bêdawî têne kirin. Û hem tête dîtin ku di çêkirina her tiştî de nîzamek xarîqe heye û ev jî dide nîşandan ku van karan bi hikmeteke xarîqe têne kirin. Belê bi çêkirina program û proja kulîlkek gelek delal di dendikek gelek hûrik de û bi keyskirina sehîfeyên jiyana darekê û kar û xebatên wê û bi cîhkirina fîhrîsteya dîroka jiyana wê darê bi qelemekî manewî yê qederê di dendikek gelek hûrik de ku tuxumê wê darê ye, ev rewş bi me dide zanîn ku qelemekî hikmetê yê xarîqe van rêzan dinivîsîne. Û hem di çêkirina her tiştî de bi senetekî xarîqa wan rindî û delaliyên ku têne dîtin dide nîşandan ku ev kar û nexşên xarîqe senetên saneekî wisa ne ku xwedî hikmetek bêdawî ye. Belê di bedena vî însanê gelek biçûk de. ku fihrîsta temamê kaînatê û mifteyên temamê xizneyên rehmetê û nimûneyên temamê navên Xwedê hatine bicihkirin, ev rewşa hanê hikmeta gelek senetkarane bi xwedî eqil û heşan ve dide nîşandan. Û niha qet çêdibe ku hikmeteke ku di van îcraatên rubûbiyeta hakimane de xuya dike, daxwaza van bawermendên îtaetkar neyne cîh û wan bertîl neke û hem jiyaneke bêdawî bexşî wan neke. Û hem eger tu ji van tiştên me gotin re delîlan dixwazî, tu li senetên Xaliqê vê alema fanî temaşe bike. Hebûna wicûdekî bêpîvan û hesas daye her tiştî û sûretên cûr bi cûr li wan kiriye û her tişt di ciyê wê de damezrandiye. Van rewşên hanê dide nîşandan ku ev kar û pîvan tev bi edaleteke bêdawî hatine kirin û hem Xaliqê Alim ku li gora qabiliyeta her tiştî riayeta heq û hiqûqê wan kiriye, yanî bi rewşeke munasib temamê lazimiyên hebûnê û alavên beqa, mayîn û berdewamiyê daye wan. Û ev rewşa hanê jî di nav wan de destê edaleteke bêdawî nîşan dide. Û hem di alemê de temamê daxwazên mexlûqan û sualên bi zimanê îhtîyac û pêdiviyan, îstîdad û qabiliyetan têne kirin û bersiv û cewaba wan jî ku li gora fitreta wan tête dayîn, ev bi xwe jî di vê alemê de edl û hikmetek bêdawî nîşan dide û dide zanîn ku heye û tête bicîhkirin. Û niha qet mimkun e ku edalet û hikmetek ku di alîkariya mexlûqekî herî biçûk de û ji bo îhtiyaceke wî ya herî hûrik bibeze û zû bike û mexlûqekî herî birûmet wekî însan û îhtiyaceyeke wî ya gelek mezin weke beqa û mayînê û berdewamiyê ku nede wî û wî bêxwedî bihêle qet mimkin e. Û îstimdada wî ya gelek mezin, îstidada wî ya gelek mezin û daxwaza wî ya îstimdada wî yan em ê bêjin ew divê medet em ê bêjin alîkarî dixwaze, îstimdada wî ya gelek mezin û daxwaza wî ya gelek muhîm bê bersiv û cewab bihêle. Û ji bo muhafeza heşmeta rubûbiyeta xwe heq û hiqûqê wan îbadên xwe neparêze, qet mimkin e? Û niha qet mimkin e ku edalet û hikmet e ku di alîkariya mexlûqekî herî biçûk de û ji bo îhtiyaceyeke wî ya herî hûrik bibeze û zû bike û mexlûqekî herî birûmet wekî însan û îhtiyaceyeke wî ya gelek mezin weke beqa û mayînê û berdewamiyê ku nede wî û wî bêxwedî bihêle û îstimdada wî ya gelek mezin û daxwaza wî ya gelek muhîm bê bersiv û cewab bihêle û ji bo muhafeza heşmeta rubûbiyeta xwe, heq û hiqûqê wan îbadên xwe neparêze. Qet mimkun e? Digel ku ev însanê feqîrê gelek muhtac di ev dinya fanî de umr û temenekî wî gelek in û qut heye û ji hikmet û edaleta îlahî ji hikmet û edaleta îlahî re di ev dinya fanî û temenê kin de nabe mezher û ji wan bi temamî îstîfade nake. Naxwe kar û emelên wî ji dadgehek gelek mezin re têne hiştin. Û ku her kes. li gora emelên xwe li wê derê bête mukafat yan cezakirin. Lewra edaleteke rasteqîn dixwaze ku ev însanê biçûk ne li gora piçûktiya wî, belkî li gora giraniya cînayeta wî û li gora ehemiyeta mahiyeta wî û mezinatiya wezîfa wî mukafat yan cezayê bibîne. Madem ev dinya fanî ya ku em tê de jiyanê dikin, ji bo însan ku ji alemek ebedî re hatiye xulqkirin û afirandin, ciyekî muweqet û ji mezheriyeta edalet û hikmetek wiha re gelek dûr e û ne muwafiq e. Elbet ew Zatê Zulcelal û Hekimê Zulkemal ew ê cenneteke wî ya ebedî û bêdawî û cehennemeke wî ya ebedî û bêdawî hebe. Û bila tu kes ji vê rewşê xafil nemîne. Madem ev dinya fanî ya ku em tê de jiyanê dikin, ji bo însan ku ji alemek ebedî re hatiye xulqkirin û afirandin, ciyekî muweqet û ji mezheriyeta edalet û hikmetek wiha re gelek dûr e û ne muwafiq e. Elbet ew Zatê Zulcelal û Hekîmê Zulkemal ew ê cennetek wî ya ebedî û bêdawî û cehennemeke wî hebe. Û bila tu kes ji vê rewşê xafil nemîne.